Evet Fatih seyare. Ege Baran. Em destxweşiyê li nûsînga Şêx Babû dikin bo vekirina xulê ho girîngîdan bi afretê devera Barzan û afretê di mentiqê di encûmenê Yeketiya Afreta di Mêrgesorê û navenda Şêrwan de Şêrwan Mezin de. Rastî me gelek sûdiyê lê bînî çunke ve mangê mangekê de em Prova dikeyn û destxweşiyê li mamostayê dixweş dikeyn. Çunkî taze em dişên bi xwe seyarê beyne derê. Em dişên bo wextê di muhtaciya ji de em dişên bi xwe biçîn şolê dixwe bikeyn. Bê ewey pêwîstî me bi yekî dîke hebî. Li jêr serperiştî û çavdêrî nûsînga rêzdar cenabê Mela Mistefa Barzanî ev rûme kotayî bi xuleka şofêriyê hîna ke me kirdibû we ve bo afretên nehiya Şêrwan Mezin. Xuleke bo mawey mangekê ya berdewam bû. Afreta sûdekê zorê lê bînî. Afretê me jî yê mentîqê şan beşanê zelama rolekê baş yê hey. Min pisyar li çend afreta kir ew baş yê fêr bûyî û ew yê dibên şan bi şanî zelama em dê şên biçîn karê xwe bikin bê ewey me pêwîstî bi kesekê hebîtin. Eve ciyê deşxweşî ye rastî em zor zor spasiya nûsînga cenabê rêzdar Mela Mistefayê dikin. Hîvî dikeyn xulê tu Zîyatir pere pê bidirêt bo afiretê di mentîqê. Tiştekê zorê baş bû em şanaziyê pê dikin. Tiştekê bi xêr hatina hango dikin bo devera Şêrwan mezin. Walla xulekê zorê baş bû destê tu dixweş bin. Em zorê sûdmend boy xulê vê saqiyê û Ya pêwîst e bi cora xwe lebînekê neve bo afireta? Belê zora pêwîst e. Me em zor pê xweşhal bîn ku zor ca zû zû ev xulana bo me veke. Dêşim çime her ciyekê taze min divê dêşim çime tenê dêçim.